Rahmanirrahim. Elhamdulillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin Resulillah ve ba'd. Xişk û birayet rêzdar, silavê Xwedê ser hamiya bin her cihên lê bin. Li televizyona Badînan Xwedê hez ket babetê me ye evrûke bo hewe hazir kirî ku bernamê gotara ayînî de em dê bo hewe ser pêtiviya me, em bisilman çend pêtivî ne bo rojiyê. Rojî gelek ya giring e bo me em rojiya tê de bigirîn. Em çend pêdivî ne Xwedê hez ket em dê vê xelekê de biha behsê evî babetî keyn. Eger em bihên seh keynê taban gelek caniba ve em mihtacên. Mihtac wek ruhî em pitir nêzîkê Xwedê Teala dibîn. Wek sihet bo siheta me em mihtacên ku Salê yanî em hefteyane em rojiya bigirîn. Çunkî em gelek xwarina dixwîn. Ev xwarinê tenê tesîrê û kartekinê me de dikin. Gelek xwarinê teyê jehrawî ne heke em berdewamiyê bideyne ser. Heke em bernameyekê bi xwe nedanîn çêdibît em pê bimirîn. Belê em bihên sehkeynê Xwedê Teala bo me rojî yanî rêkeke mirovî diparêzitin van êşê tenê û van nexweşiyê texireka. Belê Çêdibît heger hosa em keyfa xwe bûyne em neşiyayn vê ro em neşiyan rojiya bigirîn çinkî em kislanîn Xwedê zanît em kislanîn em tembelîn ve huwe latîful xebîr ew çêtir halê me û nefsa me dizanît ji ber vê çendê Rebbil Alemîn ferz kir ser me ferz kir ser me û uqube jî bo wê dana yê negirît guneha wê eve ye boçî da bigirîn da bigirîn çinkî mesleheta me û berjewendiya me di wê rê de ji ber hindê Xwedê Teala me Xwedê Teala gote me rojiya bigirin. Heyvek Xwedê Teala bi me ferz kir ser me û ev e ji bilî vê wîstgeheke ruha me pê bilind bîtin, gunehêt me pê dixefirin, derecêt me pê bilind bin, pileyêt me pê bilind bin, mirovayînî pê zêde dibîtin. Sehkerê esman tête guhurîn, erd tête guhurîn, Alema dinyayê, alema axiretê hemî tite guhurîn. Alema dinyayê çawa tite guhurîn? Ev rûke melayîna mirovê îstîqbala pêşwaziya vê vê heyvê dike. Ev rûke kenal, ev kenala vê gavê tu berê xwe dideyê. Tu Remezanê derkeve ev babetê vê gavkê tête gotin, di vî demî de, di vî wextî de nahête gotin. Mena wê kenal hemî hatine guhurîn. Erd hatine guhurîn, feza hate guhurîn. Heta Rebbil Alemîn tu seh kerê Rebbil Alemîn kerema wî çend zêdetir lê têt heyva pîroz da. Heyva yanî axir alema axiretê sehkê dergê cehnemê dê negirtin. Dergê biheştê dê nevekirin. Mena wê gelek ya girîng e em em jî îhtîmamê bideyînê em jî xwe biguherîn. Wîstgeheke gelek ya girîng e em gelek pê tivîne. Mixabin ê gihîte vê heyva pîroz da xwe neguherît û beref baştir neçîtin. Da berê xwe bideyîne pêxemberê me çi dibêje sallallahu aleyhi ve sellem bo heyva pîroz. Yanî heta canibê xêrê eke em seh keynê. Guneh pê têne xefrandin, têne jêbirin. Pêxemberê got sallallahu aleyhi ve sellem, Men same Ramazane îmanen ve ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbihi. Yê heyva Ramazanê tê de bi rojî bît, dê Xwedê gunehê tu yê di berî hingî hemiya dê bo xefrênîtin. Tu seh kê xweşî ye yanî tu dê Remezanê mirov gelek xweşiyê pê dibetin. Bi wan ev ê heş rojiya nekin û kislan rojiya nekirin. Bi were ke tu rojiya bigirî tu cewê xwe biguhirî dê gelek zewqa te dê xweş bîtin. Dê çiyet haletekê dî nefsiyê gelekî xweş da. Bo nimûne Pêxemberê got sallallahu aleyhi ve sellem Gotî lis-saimi ferhetan, ferhetun inde fitrihi we ferhetun inde liqai rabbihi. Mirovê rojîgir du keyfê xweşiyê mezinê tey. Êkê ji wan ev e wextê rojiyê digirîtin, bîte mexreb fitarê diketin, gelek keyfa wê tetin. Tu vê gavê qesbekê bixwe û wextê bangê mexreb det û tê bi rojî bî û tu qesbekê bixwî, çend tama ya xweş e. Gelek, hezar tam lê tên. Heca bi berê de digote heft, vê gavê ez bijime te hezar tam lê tên. Û ji bilî vê tu heyva pîroz xilas ke û bîte roja eyd, roja cejn wextê tu roja cejnê tu bîte roja cejn spêdeya cejnê bo te çend xweş e û tu çendê ferihî, tu çendê bi keyf î, çinkî te heyva Remezanê hemî girt. Ev e ferhetun inde fitrihi we ferhetun inde liqai Rabbihî. Pa wextê tu çiye def Rebbil Alemîn, wextê Rebbil Alemîn bişe te dergehê reyanê re here jûr, wê rojê tu dê çendê keyf bî. Wê rojê di keyfa te çend hêtin. Tu dê ji wan kesa bî evê tu kîtaba xwe destê rastê werdigirî. Ku pêxe ku Rebbil Alemîn bêjitin, Ve emma men ûtî kitabehu biyemînîhî fesewfe yuhasebu hisaben yesîra. Feyekûlu ha ha umuqre'û kitabiye. Werin û dê bi keyf dibêjî werin Yanî kitaban bixînin, Înnî zanentu ennî mulaqîn hîsabîye. Û dê Xwedê Teala bişte te here dergehê reyanê re here jûr, ev e çend keyfeka mezin e roja qiyametê tu dê bi dest xwe veînî. Her wisa em bên sehkênê rojî dê me parêzîtin sitare pêş agirê cehnemê ve. Pêxemberê gotî sala selem Es-sewmu cunnetun yestecinnu biha el-abdu minen-nar. Matareke, sitareyeke dê te parêzîtin nahêlîtin tu çiye ti agirê cehnemê de. Rojî dê te parêzîtin. Nîmeteka geleka mezin e. Em hemî çimkî em bisilman în. Me baweriya pê heye ji ber hindê ya giring e ez rojiyê bigirim Ji ber wê baweriya min, ji ber wê îslama min dest bihême parastin ji agirê cehenemê. Dîsa rojî dê şefaetê bo te ket, ka çawa Quran dê şefaetê bo te ketin. Pêxemberê gotî sallallahu aleyh sellem, Es-siyam wel-Quran yuşefeani lil-ebdi yewmel-qiyameti. Yequlu s-siyam, Ey Rabbî, mena'tuhu t-ta'am. Dê rojê bêjte ya Xwedê, min nehêla bixwit û vexwit û min nehêla şehwatê xwe yê helal biketin. Quran dê bêjte ya Rabbî min nehêla şevê xirê binivîtin. Pêxemberê ku sal sebin feyuşeffean, her du kî dê şefaet û hêvî û mehdere we dê bo vî bisilmanî dê qebîl bît. Ma te nevê tu jî êkê ji wan kesa bî ku Xwedê Teala şefaeta rojiyê bo te qebîl biket. Wellahî wê rojê em gelek pêtivî ne ku em gelek pêtivî ne ku şefaeta Quranê, şefaeta rojiyê bo me bihêtin def Rebbil Alemîn. Ji bilî vê heke em bên sehkêne xêreka diya geleka berfirehtir sebîlun ilel cenne yanî rojî dê berê te dê te dê te raste rêke ser rêkekê ev rêke dê te rast bite biheştê. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got wekî ku Ebî Umame pisyar ji pêxemberî kir got ya Resulullah bo min tiştekê bêje piştî te ez pisyara kesê dî nekem. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê eleyke bisawmî Fe innehu la misle lehu. Gote rojiyê bigire, gote çi wekî rojiyê nîne. Çi wekî rojiyê nîne, tu rojiya bigire, rojî dê berê te de biheşta Rabbil Alemîn. Wekî me berî nike jî gotî, inne lil cenneti baben yuqalu lehu er-reyyan. Bêjne reyyan, yanî yê têr û yê têr avî ye, têr û tijî ye ne. Wêrê qeyran nînin, wêrê feqîrî nîne, hejarî nîne, wêrê têratî ye. Tu dê çî ev rike tu birsî, roja qiyametê tu dê dergehê reyanê re înşallah çiyat biheştê dê têr bî. Her wisa rojî dergehê ku ev rike Remezan e, dergehê cehenemê têne girtin, dergehê biheştê têne vekirin. Bes mixabin hindekî tey heta nûke bîte Remezan jî dergehê cehenemê her bûyê vekiriye. Dergehê biheştê bûyê girtiye. Boçî? Çimkî êka hin xwe çênekiriye, rojî negirtine, taet nekiriye, îbadet hin nekiriye, heta dergehê cehenemê bo bihête girtin. Dergehê cehenema şehweta, dergehê cehenema guneha, dergehê cehenema bêemriya Xwedê, dergehê cehenema guhdariya şeytanê yê wî hêşta vekiriye. Bigire bira, Bigire wa dergeha, dergehê cehenemê li xwe bigire, dergehê cehenemê di guneha li xwe bigire, dergehê di biheşta bi xwe veke, dergehê di xweşiyê dinyayê bi xwe veke dinyayê de. Îza caa Remezan futîhet ebwabul cenne. Wextê heyva Remezanê hat, dergehê di biheştê dihêne vekirin û nayêne girtin heta Remezan xilas bît. Û dergehê cehenemê dihêne girtin, nayêne vekirin heta Remezan xilas bît. Û her wisa duşemba û pêncşemba jî di hedîseka dî de hatî, dergehê di cehenemê têne, dergehê di biheştê têne vekirin. Dîsa em bêjîn mirovê rojîgir pêtivî ye ku dua yanî duayê rojîgirî qebîl bin ka ça duayê misafirî qebîl bin geleka giring e yanî vê gavê tu çend mihtacî em hemî mihtacîn rastî em mihtacî duayê ne em bi xwe dua bikîn Rebbil Alemîn duayê me qebîl bin rojî be û tu rojiyê de bernameyekê bi xwe bidane piştî hemî nivêja û berî nivêja tu bi xwe dua bikey belkî Xwedê Teala duayê te qebîl biketin. Bawetê me hindî em behsê fadlê rojiyê bikeyin rastî em dîmakî naînîn bes em dê hema heta vêrê em dê bêjin bila bes bîtin. Em dua dikin ji Rebbil Alemîn rojiyê me hemiya qebîl biket û harîkariya me biket. Heta hîn em û hîn inşallah bernamê hewe witara ayînî em digehîne yeko du bo xelekeka diya nî Xwedê ji we razî bît. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.